Ezîz Yusuf Ebû Meraq ji Rojavayê Kurdistanê li gel min e. Ji Dirbêsî li gel min e. Bêjim Ezîz yan bêjim Ebû Meraq? Çawa mirtah me mamoste? Tu çawa yî Ebû Meraq tu baş î? Wallah baş e sax be em spasiya qenata Rûdaw dikin ku derfet da me me wextê xwe da me gombor derketin. Wallahî destê te sax be min li vîdeoyan temaşe kir Şiyar ji min re got produserê min got dil bixwîn xortekê camêr e alîkarî kom dike li ser xelkê belav dike û sûretê wan kesan jî nîşan nade ew ê ku alîkarî werdigirin Ebû Mereq çend sal in vî karî dikî? Ev teqrîben ji hefta heya şeşa mamoste ne ev tenê jî min dora meselê dirbêsiyê jî girt berî ez yani berî ez ez biştaxilim ez biaxivim em vê vê bûyera gol Kurdistanê çêbû ser birêz serok Nêçîrvan Berzanî Elhamdulillah ku bi selametî derbas bû. Belê. Tu ji kengî ve vî karî dikî Abû Mereq? Ji kengî ve alîkarî kom dikî, wê alîkarî digihînî malên feqîr? Mamoste mesela Ewropa, mesela Ewropa, Xwedê Teala Ewropa ser serê alemê kêm neke. Ewropa ev teqrîben şeşa heya hefta bes berî berî vî karî bikim min seb dikir. Aha. Belê dengê te tê bêje. Min seb dikir, wê çaxa gava min seb dikir jî Ez zexlekê hatim cîrankî me got mîtor bû wê keçika min xistiye. Elhûm got xwediyê mîtor refiyayî rabû ez car diketim nav miletê ev ştegalî berî 15 sala. Me yani mijawirî dibû ev kar dikir ez ez dişixulîm sebê ba yan biçwa a xirban kirba jî nêviyê pera ji min re bû nêvî ji feqîra bû pê nan dikirî û milet nehewcî ez qala xwe bikim miletê rojava yani giş min nas dike û ez spasiya ahlê Dêrikê dikim gelkî Ahlê menî Qamişlo, Gilkêlekê, Tirbespiyê derketine Ewropa. Nanî ahlê Ewropa texsîr nakin. Nanî miletê me serê 80% ser Ewropayî. Belê. Te heta niha Ebû Meraq, te heta niha alîkarî gihandiye çend malbatan? Walla mamoste gelek sefhê min firandine, xwedî xêr na, teqrîben 1000 malbatî. A 1000 malbat. Û bêtir jî. Û bêtir jî. Ha bêtir yanî te alîkarî gihandiye bêtirî 1000 malbatî. Hemû tenê yê Dirbêsiyê ne yan jî yên cihên din in? Mamoste di rojava de kû de be ez nanî ne malek mirî be malek mehtac be ez şê xwe jê nayînim. Li kû de biz dirim esas berî fetrak ez biçama Kobanê ê rê girtîbû got keçik geyî bi zeletanê dixwazin tu were Ê ev bûyer çêbûn ez nikarîm biçam. Min li vîdeoyekê nihêrî hûn weke ku hûn tu bîran jî ji xelkê re dikolî. Birayê Dilbixwîn Dirbêsiyê teqrîben ji not bîrî heya not û pênc bîran bi kolayî her bîrek 1200 dolar dikelifî harinî hebûn av lê tune bû. Aha aha aha. Xelk tu çawa xelk xwe digihîne te yanî çawa alîkariyê ji te re dişînin riyên wê çi ne? Xwedê mamoste riyê wê miletê min î Ewropayê ez ewiya xwe ji wan dişînim. Yanî miletê min î Ewropa em çi heqê wan dibêjin hindik e. Ew berê gelek jê min nas dikin. Yanî çawa ji te bêjim? Yanî elhamdulillah ez dûrî siyasetê me rokê te'da me negiyayî kesî û navê min bi mezela derket. Min 15 sala min bi xêra xwe tirk kolanê û a dida jî dora mezelê dirbêsiyê min girtiye 25 dolim 100,000 dolar kelifî bi sînac, bi amûd, bi reşmekena, bi xurfa haris, bi dara, bi bi avê, bi hemû tiştî anî. Miletên te got Ewropa, Ewropa dizanî gelekî mezin e. Bêtir xelkê kîjan welatî peran dişînin, alîkarî dikin? Bi Xwedê miletê Ewropa ê ku gelkî alîkariyê dike miletê Almanyayê. Ê Almanya ne. Almanya gelek ji Hêrnê, ji Hanover, ji Aachen, yanî ji gelek bajaran. Bi riya meselen yek çawa niha dikare xwe bigihîne te yanî li ser înternetê xwe digihînin te ne? A mamoste xwe li ser înternetê digihînim û ez sankî ummî me. Ez navê xwe jî nizanim deynim. Lê tu karekî baş dikî. Te bavê te tu neşandî dibistanê? Rehma Xwedê li miriyê te bê, li miriya gişî bê, rehmetiyê bavê mamoste îsankî feqîr bû, îsankî ew jî ummî bû. Erê walla. Rehma Xwedê li bavê te be û tu karekî baş dikî Ezîz bi rastî min li vîdeoyên te temaşe kirin destê te sax be. Gotineke dawiyê ku tu ji Kurdên li Ewropa re dimînin bibêjî çi ye? Tê çi ji wan bixwazî? Xwedê gotinek dawî ji miletê Ewropa re ez çi qasî bêjim di heqê wan hindik e. Yanî miletê me ê Rojava serê 80% li ser Ewropayê miletê Dêrikê, miletê Qamişlo, miletê Girkêlekê, Tirbesipiyê yanî em çi di heqê wan dibêjin Dirbêsiyê, Amûdê, Serê Kaniyê çi miletê ji Rojava ku derketiye em çi di heqê wan dibêjin mamoste hindik e û em gelkî spasiya qenata Rûdaw dikin û em gelkî spasiya dikin birayê Dilbixwîn ku û spasiya birayê Şiyar dikin ku ev bûn mêvanê te ku we derfet da me. Gelekî spas, mala te ava, destê te sax be, xêrxwazê Kurd Ezîz Yûsif ku weke Abû Meraq tê naskirin ji bajarê Dirbêsî. Bijî. Ser serê mamoste.